Encûmena Xwecihî ya bajarê Hesekê û bi helkeftina 12 Adarê bîranîna serhildana Kurdistana Sûriyê ya 2004 a, Serekê Encûmenê Elî Dawûd daxuyaniya Encûmena Niştimanî Kurdî xwend li ser beşdarên kombûn li hola Encûmena Hesekê. شارك فيها كافة شرائح الشعب الكردي في سوريا. Û di vê helkeftinê de Hesen Salih serkirdê Partiya Yekîtî Kurdî semînarek xwend li ser serhildana 12 Adarê. Gelek kul û derd li cem gelê Kurd tevgera wî siyasî çêbûbûn. Û herwiha Hesen Salih axivî. Miletê Kurd yekîtiya xwe parast wextê xeterek mezin ji aliyê rejîmê ve li ser çêbû û helwesta wî bû yek û armancê wî jî hat nexuyakirin ku çareseriya pirsgirêka xwe dixwaze û natirsê ji girtinê û ji kuştinê û ji eşkenca û karîbû miletê Kurd pirsgirêka xwe bigihêne çarçowa navdewletî. Hêjayê gotinê Encûmena Hesekê bîranîna serhildana 12 Adarê li dar xist bi vêxistina mûfendan û serdana gorê pakrewanên vê serhildanê. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.